Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ahbabihi ecma'in. Amma ba'du, xuşk û birayt rêzdar, her cihekê lê bin rêz û silavêt me qebîl bikin. Selav û selam û rehmeta Xwedê Teala û berekatêt wî li mal û eyal û xêzanêt we bin. Xuşk û birayt rêzdar, çendekî li ser îxlasê axivîn, kanî îxlas çi tişt e û îxlas an inyeta mirovî ya dirist û safî û paqij û bijîn ya çawa ne? Gelek cara dibînî taybetî ehlê mizgeftê, em dibêjinê sofiyêt mizgeftê ji musalliya yan deybavêt me da bêjine me inyeta xwe bînin bo rojiyê. Inyeta xwe bîne bo nivêjê. Ev inyeta henê ya dirist ya çawa ne ka bi devî ye yan jî bi dilî ye. Boçî terkîza wan gelek ser inyetê bûye. Boçî hemî kitaba Kitabê di berê û yê nî em bêjin pitiriya wan heke hemî nebin wextî muellifêt wan a. Êkê wekî Îmamê Newewî wextî kitaba xwe Riyadus Salihîn yan jî Îmamê Buxarî wextî Sehîhul Cami çêkirî destpêka hedîsa ewilî înay ew hedîsa we behsê niyetê dikitin. Û ya xuya ye mexseda wan ji her pê ev e bûye ku niyetê di wan a û ji Xwedê dixwazin ku Rebbil Alemîn ev şûlê wan kirî bi xwe bi tenê hesab kitin, riya û rîmetî, sum'e û medhe bo kesê têde nebin her bo Xwedê bi tenê medhe dibaş in. Lewma niyet an îxlas ev e xwişk û birayê rêzdar ku her şûlek û karekê mirov dikitin bo Xwedê bikitin. Tu bizane eger bo Xwedê nebitin nayê qebîlkirinê. Lewma îman û îxlas pêk ve girêdayî ne. Yani îman mana wê îxlas e û îxlas mana wê îman e. Ew kesê nivê jî dikitin heger ne bo Xwedê bitin, îxlasê de nebitin mana wê nayê qebîlkirinê. Ew kesê mizgeftekê ava kir teker bo Xwedê nebitin mana wê nayê qebîlkirinê. Ew kesê xestekê an misteşfekê an qutabxanekê û medresekê Çêkitin û niyeta wî nebû Xwedê bitin jî nehate qebîlkirinê. Bila karê xêrê jî bitin. Ev e kîşkî ev e bisurman eger çêkir. Pa tu çi dibêjî bo mirovekî kafir an ne bisurman an îman pê nebitin û karekî xêrê bikin êkcar roja qiyametê jî nehate qebîlkirinê. Bitin dinyayê de Rebbil Alemîn temetî xêra wî an temetî mesrefê wî xêr û xweşî bidite wî, dite eyalê wî. Malê wî zêde kitin. Ema li qiyametê ewî çi pişk û bar tê de nînin. Gelek ayetê Quranê Xwedê Teala dakokiyê û giringiyê û pîtekê mezin dite îxlasê. Ji wan ayeta ku Suret el-Beyyine an Suret el-Hec an Suret Ali İmran Xwedê Teala di van her sê ayeta de bûme behs dikitin ji wan Allah Teala dibêjitin ve ma umiru illa liyabudullahe muxlisîne lehu'd-dîne hunefâe. Yani me emrê wan nekiriye. Illa ew perestina Xwedê Teala û tewhîda Xwedê Teala rast û dirist ragirin, îbadetê Xwedê Teala bi tenê bikin, xalis û muxlis bes bûyî bitin ev îbadet û perestina henê. Hunefa berê xwe şirkê dine paş bo tewhîdê û îslametiya dirist. Ve yuqîmû selate ve yu'tû zekate nivêjê xwe bikin û zikata malê xwe bidin, nefsê xwe paqij û bijîn kin ka çawa mala xwe ji dana zikatê paqij dikin. Ve zalike dînul qeyyîm aha ev e dînê rast û dirist e yê paqij û bijîn e yê bê xahr û vîçatî. Û Xwedê Teala behsî Dana qurbanî û menasikê hec dikirin dibêjitin len yenalallahe luhumuha wela dîmauha. Yanî wextî hîn heywanekî vedikujin bo Rebbil Alemînî bi mewsimê hecê an eyda haciya qurbanê em dibêjinê qurbanekî an goriyekî Rebbil Alemîn minet bi goştî û xîna wî heywanî nîne. Pa ji ber çi ya Rebî gotî welakî yenaluhu teqwa minkum dê sekitê Rebbil Alemîn divê tinkanî hîn di çend xwe bi van kiryarê tenê Bi van dana sedaqat û vekuştina heywana nêzîkî Xwedê Teala kin. Îzen heta di dana heywana jî de û vekuştina wana teqwa teqwa yanî qîmetek û pîtekê mezin yê tê de heye. Ve qale Teala fî sûretî Alî Îmran Qul in tuxfû ma fî sudûrîkum ew tubdûhu ye'lemuhullah. Yanî eger gelî alemê, tu ey pêxember bêje alemê û xelkî, eger hîn tiştekî di nefsê xwe de, dilê xwe de, di sîngê xwe de veşêrin, û diyar neke. Yan jî kîn tiştekî aşkera kin û diyar kin, îlan kin, hîm zanin sirrê te û eleniyê te şev û rojê te nik Xwedê Teala êk in. Xwedê Teala dizantin Celle we Ala. Lewma yekê wekî Sufyan Thewrî rehmeta Xwedê Teala lê bitin êkî selefê salihê ummetî ye dibêjitin Eger mirovek xêrekê bikitin û başiyekê bikitin û vê xêr û başiya henê bi îxlaseka zêde zêde bikitin yanî nevêtin kesek pê bihesitin diçite pişt heft dergeha yanî malekê ve dergehî girit û dergehî girit û dergehî giritin dê xêrekê û başiyekê kitin dê nivêjekê kitin taetekê kitin Quran xwendinekê qiyamul leylê meselen dê du rondka bo Xwedê Teala barînitin gotî ev mirovê hosayê muxlis Illa rojek dêtin Xwedê Teala dê îbadetê wî bo xelkê diyar kitin. Piştî mirinayî mesela. Û ev ya meşhûr û melûm e et sîrê de mirov şêt lê bigeritin kanê çend mirov hebîne veşartî piştî mirina wan e xelkê zanî kanê çi îmlaq in, çi zahid in, çi abidêt mezin in, çi teqwadarê zêde ne. Û bi eksê eger mirovek gunehekê bikitin û xeletiyekê bikitin pişt heft dergeha re dergeha xwe qefil kitin Cama bînte xarê û perda bigiritin û kesekê bi xwe nehesînitin, rojek dihêtin Rebbil Alemîn dê vî mirovî şermizar kitin û fezhînitin, çikî Xwedê wî dibînitin Celle we Ala. Vêca Rebbil Alemîn başêt me bo me pêlitin, başiyêt me pêlitin û xirabiyêt me Rebbil Alemîn bo me bixefilînitin û me xafil nekitin ji xwe. Xwişk-birayt rêzdar hedîseke meşhûr û melûm e. Ew hedîse me gotî hemî muellif, pitriya muellifa Kitabê xwe wextê dest pê dikin hedîsekê tînin yek ji wan jî eve ye ew hedîsa ku Umerê kurê Xetabê radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî an min gul Pêxemberê Xwedê bît gotî innemel a'malu bin niyyat Bi riwayeteke de innemel a'malu bin niyye her du kayet hatîn ve innema li kulli imri'in ma newa Yani hemî niyet, hemî emel, kar û kiryar bi niyetan e. Yani meselen vê gavê mirovek dê mizgeftekê ava kitin. Êk dê ava kitin niyeta wî bo Xwedê Teala ye ku roja qiyametê Rebbil Alemîn temetî mizgefteka hosa qesrekê li behiştê dite wî. Niyeta yekî dê ava kitin bo Xwedê Teala xelk nivêja tê ve bikin, Quranê tê ve bixwînin, xêr û başî tê ve bikin, exlaq yê baş zêde bitin yê kêm yê xirab kêm bitin, ev e Xwedê Teala dê xêra wî ditê. Yekî dê mizgeftekê dê ava kitin, dê navê xwe sernivêstin xetekê mezin û niyeta wî wextî Yani çêkirina vî malê henê û vê mizgefta henê û mesrefê henê beş ber nav û dengê dixwine da navê wî û dengê wî li nav alemê berbelav bibitin da bêjin mizgefta filan kesî filan hecî an sofî bije keyfa wî dê gelekê tin. Ha mirovê hosa sekê. Rast e xêr e jik bes xêr jî nayê qebûlkirinê çikî niyeta wî nebû Xwedê ya niyeta wî bû medha ye. Wextê bû medha bitin xel dê medhit wî kin. Lewma gotî ve innema li kulli imri'in ma newa. Her mirovekî hebitin niyeta wî xas e. Yani yekî hey mesela nivêjê de rêza cemaetê ye em hemî nivêjê dikîn niyeta wî bo Xwedê ye yekî diyê hey niyeta wî ji ber rîmetî ye. Bes Xwedê tenê zanitin ka niyeta mirovî ji ber çi ye. Û niyet jî tabi'ê dilî ye. Lewma di hedîsê de gotî femen kanet hicretuhu ila Allahi ve resulihi fehicretuhu ila Allahi ve resulihi. Yani ew kesî mişeqtbûna wî, hicreta wî bo Xwedê û pêxemberî bitin, malê xwe, miletê xwe, wetenê xwe dihêlitin, ji ber Xwedê qesta cihekî dî bikitin, hingî hicreta wî bo Xwedê û pêxemberî ye silavet Xwedê Teala ser be. Ve men kanet hicretuhu li dunya yusibuha. Ema yekî divêtin mişeqt bitin, vê rê biçite erdekî dîtir ji ber dunyayê, Da dinya bigehtê ne ji ber Xwedê ye, ew îmraetîn yenkîhuha yan jî divêtin biçite wêrê, da jinkekê mar kitin heş kiçikekê û jinkekê dikitin, fehicretuhu ila ma hacera ileyhi hicreta wî ji ber wî tiştî ye, ev ew ji ber çûy. Mexsed bê wextê sehabiya çûne erdekî, bêjin zelamek hat bî ji ber jinkekê muhacir bibî yan ji Mekkeyê çûbî Medînê. Wê çûna nik Pêxemberî aleyhî selatû selam got ya Resûlê Xwedê tu çi dibêjî bo zelamekî? Ji ber hindê hatî, ji ber kiçikekê, jinkekê hatî û em ê ji ber Xwedê û Pêxemberî hatîn sallallahu aleyhî weselem me me malê xwe, eyalê xwe, miletê xwe yê hêlay her ji ber razîbûna Xwedê. Îna Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem ev hedîsa yanê îna gotî innemel e'malu binniyatî heta dumahîka hedîsê. Her dîsa va Umul Muminin ku dayika Abdullahê ye ku Aişa ya kîja Ebu Bekir ye Xwedê Teala ji wan razî bite dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem ev eş nîşanek ji nîşanê qiyametê gotî yegzu yegzu ceyşun il Ka'bete yani ceyşek leşkerek dêtin da Ka'ba pîroz ya muşerref Ya ya paqij û bijîn ku mala Xwedê ye dêên da dagîr kin da pîç kin. Gotî Feyza kanu bi beydaa min el ardî wextê hatine sehrayekê erdekê berfireh yuxsefu bi ewwelihim û axirihim. Rabbil Alemîn dê erdî ji bin pêt wan bitin yani dê erdê şeq bitin. Ev mirove her ji ewelê wan û heta dumahîka wan hemî diçinet axê de. Yanî nagehine Ke'bê ku Ke'bê xirab kir. Ev kî kin? Êk ji nîşanet qiyametê leşkerek dêtin da Ke'bê dagîr kitin Xwedê Teala erdê ji bin pêt wan bitin hemî çine yani nav axê de û tim mirin. Qalet qultu ya Resulallah Ayşe muecib girtî Men dehoş ma îna got min got ey pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem keyfe yuxsefu bi ewwelihim ve axirihim ve fihim eswaquhum ve men leyse minhum Ya Resulê Xwedê çawa Xwedê Teala dê leşkerekê wisa hemiyê pîç kitin û dê bin ax kitin dê xebsê li wan kitin û hindekê di nav wan de heyîn eswaquhum eswaq yanî ammetê mirova ye yan jî tacirê wan in yani ne ji ber şerî hatîne Wa men leyse minhum lekit hatin mesela hema rêka wana ketet gel wana. Mesela tayareke, siyareke, baxîreke, mirovê baş û xirab nav de hîn. Te hendî dê xendiqîn, xeriqîn, ket, pîj bî, agir berbiyê. İzen ev hemî dib ik hesabê ne hesab kirinê. Qale sallallahu aleyhi ve selleme yuxsefu bi evvelihim ve ahirihim. Rast e hemî dê Bin ax bin, an hemî dê sojin, an hemî dê êne kuştinê, an hemî dê mirin, hadîsa siyarê, bes gotî thumme yub'ethûne ala niyyatihim. Aha ev li vêrê ya mezin e û hikmet li vêrê ev ye. Yanî hemî dê mirin, bes mirina hemiya wek êk nîne. Roja qiyametê Her yek ji wana dê çita meydana heştê li dif inyeta xwe. Ew ê inyeta wî dagîrkirin û xirabkirin û îfsad û mufsidî bitin, ew ya melûm e. Ema ew ê tacir bitin, feqîr bitin, te'dayî hat bite înanê bo şerî, ev e hemî her yekê cida ne, her yek digihite cezayê xwe. Lewma xwişk û birayê rêzdar, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Di hedîseke dî dibêjtin, La hîcrete ba'del fethî, hîcret nîne piştî fetha Mekkehê ku bisirman ji menteqêt bisirmana qesde menteqêt kafira bikin ev ya dirist nîne, welakin cîhadun ve niyetun, mirov cîhadê xwe zehmet ditin û inyeta xwe safî û paqij û bijîn kitin bo Xwedê, ve îze stenfertum fenfirû, eger hate ji we xwastinê ku hîn bêne Telebkirinê û daxwazkirinê bo şerî, bo cîhadê herin texsîriyê nekin. Li domahekê dibêjin xwişk û birayê rêzdar. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çi nemaye ku me negotî. Wekî Ebu Abdullah ku Cabirê kurê Abdullahê Ensariye dibêjitin Kunna ma'a nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem fi ghezwetin. Em digel pêxemberê Xwedê bîn xezayekê de. Di cengekî de ku pêxemberê mewcûd bî. Feqale Pêxemberî gote me sallallahu aleyhi ve sellem inne bil medîneti lericalen Hîn baş bizan gelî bisurmana. Hîn hatine cîhadê û malê xwe têdayn û hîn hatîn giyanê xwe riha xwe gorî îslametiyê bikin. Bes hîn ji bîr nekin ha. Vê gavê hindek zelamê li Medînê heyn û nehatîne. Ma sirtum mesîren nîne rêkekê hîn çûbin. Wela qata'tum wadiyan nîne nihalekê we birrî bitin û hîn derbas bin. Illa kanu me'ehum. Ew yê gel we. We bi xwe gel wan nînin hay li Medînê bes çi? Pêxember dibêje tê gel we. Çawa gel wan in? Gotî hebesehumul meradu. Niyeta wana ya gel we, xêra wan ya gel ya we, dilê wan yê gel ya wan, yê we, bes kelexê wan yê li Medînê gotî ji ber saxiyê nehatine cîhadê Xwedê Teala roja qiyametê gotî di xêra wana û ya we temet êk lê kitin. Ve fî rîwayetin illa şerakûkum fîl ecrî yanî xêrê de û di ecrî de Rabbil Alemînî ew ê dikirîne şîrîkêt we. Niyeta ve gelê Bisurmana ku her karekê mirov bikitin dumahîkê eve ye ku her karekê mirov bikitin dilê mirovî safî bitin bo Xwedê Teala û niyetê du menayê teyn tu bi tenê bizanî kanê ji ber çi tu vî şûlî dikî û dê çawa kî. Yanî meselen mirovekî serê xwe şîşt divêt niyet hebitin ka ji ber çi dê serê xwe şûtin. Çikî gelek Wextê mirov çûbû ser şîştinê an hemamê, îkehî meselen dinya germ e dê çi di serê xwe şotin ji ber germatiyê. Îkehî leşê wê qirêjî bû dê serê xwe şot da paqij bit. Îkehî eyb nebitî bi cenabet ketî dê çi serê xwe şotin da cenabet ser rabitin. Îzen wextê tu çûy çûna te niyeta te tehdîd dikitin. Rabûna te bo nivêjê tehdîd dikitin ku eve nivêja êvariya, mexreban, eyşa hinde rikaetin cemaetan ya tu tu tinê yî. Wextê tu radbiye paşî vê, paşî vê dixwî, niyeta dilê te eve tu dê rojiyê girî. Bes aha li vêrê mirov bizanitin ku ev kar û kiryayet mirov dikitin hemî bo Xwedê Teala bin. Lewma dibêjin yekî selefet ummetê Heke ez xelet nebim her dîsa va Sufyan Thewrî bî got careke digel heval xwe çûn sera nisaxekî dan got wextî bi rê ve çûn gotî Sufyan Thewrî bi çekê xwe girt. Heval wan sekirinê gotî te xêr e te xwe girtî? Îna gotî min dilê xwe safî kir ka dê ji ber çi çim sera wî dim? Niyeta xwe safî kir ku wextê ev çime nik wî ji ber Xwedê dê sera wî dim da Xwedê Teala xêreka mezin bo min binivîste. Ji Rebbê Alem dixwazin ew îxlasê bidite me û niyetê me safî kitin, me ji riyayê û sum'ê û rîmetiyê û medha parêzitin amîn û Xwedê xêra mezin kitin welhemdulillahî Rebbil Alemîn.